Nûke tu yê teyva Remezana pîroz de. Û tu çiyeyî dest pê bikeyî baştirîn şêwaz evî zarokê henî perwerde bikeyî. Ji wan xalê ku tu çiyeyî nîşa bideyî û bîte sebebê wê çendê ku zarokê te berev başî ve biçîtin, eva henê ye berî her tiştekî tu evî biçîkê henê yê sava fêrî eniyetê bike. Ku sibehî Xwedê hestiyet in, dê yê bi rojî bim bi wecihê Xwedê Teala. Yanî tu ji niyetê dest pê bike. Niyeta ku paqij, kurê min ê biçîk, kiça min a biçîk, em dê sibehî bi rojî bîn bo kê? Bo Allahî Ezze we Cel. Niyeta me ew e ku dê rojiyê bo Xwedê Teala girîn. Yanî tu fêrî vê çendê bike ku her şûleka xêrê ya ew diket bo kê bîtin? Bo Rebbil Alemîn bît Ezze we Cel. Tu ji eva hinê dest pê bike. Û tu eve xala yekê, fêrî evê niyeta hinê bike. Xala duwê, evî biçîke henê şevê jî ka binivîne, da tu digel xwe rakî paşî vê. Yanî di vê remezanê de divê tin zarokê te bizanîtin ka paşîv çi ye. Ka bo çi berî nivêja spêdê bi çendekê hemî ji xew rabûne ve û li ser vê sifra hinê dirîn nexwarê û evan xwarinê tenê tînin danin, eve çi mesele ye? Dê tu zarokê xwe fêlkê ev emît rabûyne paşî vê û em dê xwar nêxwîn. Û pêxember yê gotî sallallahu aleyhi we sellem, Tesehheru fe inne fî suhûrî bereke. Hîn paşî vê bixwin hindî ku paşî ve bereket ya tê de hey. A wisa tu zarokê xwe perwerde kir di vê heyva hinê ya pîroz de. Yanî eve zarokê te heta nûke du tişt zanîn. Ya yekê te zanî ku niyeta wî bo Xwedê Teala bîtin. Her şûleka ew diketin bo Xwedê Teala bîtin. Evê rojê henê ew dê girîtin sibehî bo Xwedê Teala ye. Piştîngî te nîşa da ku divêtin em bisilman rabîne ve û paşî vê bixwîn û vê xwarina henê bereketiya tê de hey û divêtin em ji evê xwarina henê bixwîn da bişêyîn rojê bi xwe bigirîn û tehemilê bikeyn. Ha zarokê xwe te yê rakiriye ve û tu evan tiştê tenê bo bêje. Êk wext da tu yê di Remezana pîroz de û tu yê xêreka dî jî dikey ku perwerdekirina vî zarokê henê ye.